Em ji bo hemî çalakvanan em we silav dikin. Her wiha bi navê we hemiya û bi navê tevayî jina em hezar silavê xwe ji vir heta girava Îmraliyê ji Rêberê Rêberan re Rêber Abdullah Ocalan re dişînin. Em dibêjin Rêberê me em dibin slogana rojekê bi jiyana azad re diyalog em çêbikin. Rastî diyalogên ku bi Rêberê me re li ser asta cîhanê tevayî dengvedanekî mezin dayî çêkirin. 26 sal bi berxwedanî, 26 sal berxwedana dîrokî ya ku di gireva Îmraliyê de ku bû keleha berxwedanê, bû cêdera zanistê, rêhevalê rast yê jinan Rêber Apo destkeftên ku îro jinan bi dest xistine bi ked û berxwedaniya ku te di zindana Îmraliyê de dayî meşandin heta nî roja îro em xwediyê wan destkeftiyan e ku îro em bi awayekî azad dengê xwe bilind dikin. Em dibêjin jin jiyana azadî. باسم الحركات النسائية في شمال وشرق سوريا عامة وروج آفا خاصة، لقد اجتمعنا هذا اليوم من أجل الوقوف والعمل والنضال لرفع العزلة عن القائد آبو وتحريره جسديا. من خلال نضالنا سننهي سياسة الإبادة والعزلة، وبدورنا كنساء نقول للفاشية التركي بأننا سنواصل النضال، وأن ثورة المرأة هي ثورة المرأة الحرة والتي.